Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştnefêk ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran, weko hîn zanin ku rojane ev bername rat bîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesaneka bo wê yekê li vêrê giftûgoyek li ser wî babetî bête kirin ew ê mêvana me yan mêvanê me yê zor berêz lê şareza. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî û pitir xizmetkirina rojnamevanên keç taybet yên parêzgeha Dihûkê, em ev rûke rabûne mêvandariya mamosta zor berêz mamosta Zerî Newzad Cemîl rojnamevan û berpirsa Lijna Xaniman li Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê Liqa Dihûkê. Anehiya Xwedê ev rûke dê behsê wê çendî keyn ka rolê rojnamevanên keç Di mîdyayên kurdî de yê çawa ye? Kiçên rojnamevan çend xwe dîtiye? Kî bûye eger ku kiç bête di nava rojnama de û kar biketin? Kî bûye eger ku kiç xwe nebînîtin wekû kurî di nava van ciha de kar biket? Kiç yan kur? Ferqiyek heye di wergirtina pêzanîna de bo wê yekê ku karekî xwe yê rojnamevanî yê mirovayetî Diristahî bigehîn te xelkekê û xelkek jê mifadar bît. Ev pisyare çendîn pisyarên dî yên wekî va anehiya Xwedê dê ji mamostayê hêne kirin. Hînên hêja û xoştivî jî şêni bi rêya wan jimara ew ên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin bo wê yekê her pirsiyareka hewe hebît sebaret babetî. Boçî ez dibêjim sebaret babetî? Bo wê yekê heker ji babetî dûr bîtin em neçar în bersivê li ser nedeyn Ep lêborîn ve. Mamosta Zerî destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû ke bo êvara badîna. Gelek spas bo we jî û bo vî bernameyê zor hêja. Zor zor spas. Mamosta, cenabê te weko rojnamevanek, weko kiçeka rojnamevan li parêzgeha Dihûkê û belko eve çend sala jî karê cenabê te eve ye. Tu çawa kiçên rojnamevanê dibînî di mîdyayên kurdî de taybet parêzgeha Dihûkê? Erê tu dibînî rolekê berçav heye Yan lawazî hene yan jî em bêjîn ta hedekî baştir e. Belê spas. Her li destpêka vebûna kelanê kenalên esmanî yanî yên kenalên televîzyonê vebûna rojnama govara li parêzgeha Dûkê bi taybet kiçê min bi milê zelamî karê kirî û hebûna xwe ya dîtî û herdemî yanî berdewamiya de bi karê xwe li parêzgeha Dûkê lê renge gelek cara Nerîtên eşayîrî û nerîtên civakî hindek cara wel kiçê kirbîtin ku gelek nehête pêş an pitir hez biketin berhevkirinê biket, pitir hez biketin li dervey wekî dibêjin şaşê bîtin, pitir ew rol dîtiye ji rolê ku karê rojnamevanî biket û yê berçav bîtin. Belê, yanî cenabê te dibêjîtin egerê êkê ew bûye ku em bêjîn civak. Li destpêkê. Belê, li destpêkê. Vê gavê. Vê gavê reng e dezgehên me hind rêkê kiçê nadin meselen bibite hind bawerî bi xwe hebîtin hind bişêtin ku pêş bikevîtin muessekê wergirît an rêveberiyê biket an grûpî bi rêvebetin bara pitir hez dikin wekî dîmenek bîtin an wekî şikl bîtin bara pitir pitir şikarî û pitir ektîfkirinê. Yanî nûke civak gelek guherîn tê de hatîne kirin, nûke civak gelek rêzil ji rojnamevan girît, nûke civak hez diketin. Yanî li demekî me televîzyona rengê me li Duhokê xirê du sê kiçek heban hatban bêjerî kiriba. Belê nûke gelek babet heyîn destê kiçit xwe digirin û tîne televîzyona em hez kîn kiçit me bibîne rojnamevan. Ne tenê îla bêjer merem yanî her rojnamevan. Yanî karê rojnamevanî biketin. Bes bo çi ez bêjim bêjer pitir yanî rêgirî li bêjeriyê hat bigirtin heta nûke yanî bara pitir Meselan heke nivîsîn bî çi nîne naderkevît an heke radyo bît ew jî mecalê te dahî bez dibara pitir di bêjeriyê de yanî salên destpêkê civak gelek rêgir bû. Belê nûke wekî min amaje pê da yanî yêdî bab an bira an yekî xêzanê yê têtin bîşt ez hez kem xîşka min yan kiça min yan jineka xêzana min ez hez kem bibite mîdyakar ev e tiştekî gelekî dilxweşker ekîd. Zor can. Kengî dê ev hizre di serê me de em bêjîn hête paqijkirin, nimûne cenabê te behsê wê çendê diket ku em bêjîn rêveberê kenalekê yan em bêjîn berpirsê kenalekê divê tenê kiçê weko wêne bi derêxît weko em bêjîn teswîrê ser û çava bi derêxîtin yanî bila serberkê bît em pitir têk û du bigehîn. Ew çi hizr û bîr in heta vê gavê wel me kirî ku em tenê kiçê weko wêne derbêxîn. Ew ev hizir û bîre. Kengî dê durist bin? An durist in cenabê te dibînîn yan jî ev e hindek hizir û bîrê damayîne, paşvemayîne vêtin ev e bêne lêk vavartin û balansek kevîte di nav vêrê de. Wêne merema min pê ne bi tenê ciwanî ye. Belê. Ku derketina wî kesî ye. Belê. Çi çi kiç bî çi kur bîtin. Li vêrê em ê behsê kiça dikeyn gelek cara li seranserî cîhanê û medyayên cîhanî jî gelek girîngî bi wêneyê tê dedan. An ku hindek wêne an Bes hindek cenabê te dîmenên gotî heyî. yanî nahêlîtin zalam yan em bijîn Rast. pa ji bilî kiçê mesela em bijîn zalam e nahêlîtin ciha werbigirît nahêlîtin karê to saf ket ku pêş bikevîtin merema me eve ye kengî dê ev hizir û bîra safî bin mil bi milê ê kar bikin çunku rolê jinê di avakirina her welatekî de rolekê em bêjîn serekî bû. Belê. Merema min pê ev e bûye. Yanî wêne ne tiştekî xelet e li demê ku tu bijî min divêt ev ew wênê derdikevîtin, wênek bîtin xelk an bîner hez jî bike tu ew dî bike tu xweşhalî ve êtî yanî li cîhanê hemiyê bînerê yê jinê pitir e çunkî ew pitir şit Pitir keseka civakî ye, pitir layanê civakî de yê xwe dîtî. Bes ev ev xala tu jê behs dikeyî. Meselen boçî em em nabînîn rêvebera televîzyonê jin e, boçî em nabînîn sernivîsera rojnameyê jin e. Ev e îhtîkarek e yanî taybet li parêzgeha Dûkê li dezgehê me yê ragihandinê hatiye kirin. Ekîd ev ê pêtivî serhildaneka jinên mîdyakar e, heman dem têgehandina Mîdyakarên me yên zelam e ku ne bi tenê zelam dişêt rêvebirinê biket belku jinê jî tameka diya hey, zewqekê diyê hey, fikreyeka diya hey divêt arasteyî civakî biketin û li demê ku me hebin jin rêveber bin dezgehekî de an di rojnamekê de an di govarekê de berhemê wê jî dê berçav bîtin û ev e pêtivî lêktêgehiştina zelamî ye û dîsan teman dem de jin jî pitir xwe pê bigehînin û pitir Hewl bidin ku mafên xwe bi dest xwe ve bînin. Zor can e. Tu nabînî em bêjîn li van ciha wextê nehêne danan. Fi'len ev e nebawerî pêkirina kiçê ye bi xwe yan jî em bêjîn ev e fi'len ew e ku heq da me ye ku me nevêtin hîn pêş bikevin. Tu nabînî hîn jî kemterxem bûne yanî viyaye karekê biketin destpêkekê bi xwe bînîtin û maye li wêrê yan em bêjîn ber hindek egerayet xêzanî cenabê te got çî kir yan em bêjîn birayan bab dîmayê gotî ne vêrê bes e yanî hîn bi xwe jî nebûne egerek ku ev lawaziye hebîtin beramberî hewe. Ekîd. Madem ev lawaziya heye mana wê lawazî ji me ye jî bes ba lawaziya serekî ji me nîne bi rastî yanî çunkî ez dibînim me bi dehan kiçit heyn her li destpêkê yê kar kirî û berdewamiya daye karê xwe yê serkeftî bûne di karê xwe de lê zelam yanî daymen taybet zelamê rojhelatî yanî eger tu bînî pitir hez diketin ew serokê malê bît ew rêveber bîtin ew ev evê karvedana xwe ya dezgehê medyayê jî dakirî ne bi tenê me dezgehên medyayî de rêveberên jin nînin me dezgehê Hikûmî jî danînin, me di dezgehê hizbî jî danînin, me di wezareta jî danînin. Wek nînin qesdan pê ew e bi rêja pêtivî me nînin. Yanî ew rêja afretê eva me heye eva şûlê siyasî diket, ew rêje nîne eva pişikdariyê heye di prosa siyasî de. Çi ew ew jina eva ku fermanber e, ew rêja fermanberên jin me heyîn, ew rêje me nîne rêveberên dam û dezgehên mîrî bin an rêveberên rêkxiraw bin an her tiştekî dî. Yanî ev Ev welatiye ne bi tenê di dezgehê ragihandinê de heye. Bes ba ta tu bişî daxwaza mafên jinê bikey, ta tu bişî jinê pê bigehîne, ta tu bişî wê fikrê bo xelkî çêkey ku divêtin jin jî pişikdar bîtin, divê destpêkê te ew maf dest xwe ve înabin. Divê destpêkê te ew ew tişt pêşkêşî jinê kir bîtin, tu wek dezgeh, tu wek wek ragihandin, tu wek ew ew wesîle eva ku muxataba xelkî dikey, ta şinîka wî têgehî bo xelkî çêkey ku pişikdariyê di barên dî jî de biketin. Zor can. Belê bîneran vê lêdî dergehê peywendiyayê te vekirin bo yekê her bînerek û berêzekê vê peywendiyê biketin sebaret babetî. Mamosta. Di gelek jin û kiça bînî mamosta ne li xwendingeha Nojdar in, endazyar in û karê wa durist bi rê ve çîn. Heger pisyarê li ser cadeyê yan her dezgayekî ragihandinê de li kicekê bikey, dê bêjte te karê rojnamevanî bo min arîşe ye. Çi arîşe, çi ciyawaziyê arîşe heye dema êk mamosta bît yan fermanber bîtin yan polîs bîtin û heta dîmayê bo çî wextê te behsê rojnamevaniyê kir bo kiçê, bab dê pişveçît, bira dê pişveçît, zalam dê pişveçît, civak dê pişveçîtin. Em nabêjîn hemî bes zorbey. Heta vî em bêjîn vî sedê 21ê jî zorbeyê di nava me de dê pişt û pişt çin, dê paş ve çî dê bîstin ne bila li wêrê nebît, bila bîte mamosta, bila bîte fermanber. Çi ciyawaziyek heye navbeyna va herduka de? Boçî teqebila kiçê dikin derkevîtin bo bi sedeha xelkî em bêjîn bo xwênkarî wanekê bêjît bes boçî hez naketin bête nav dezgahekê de belku tenê 200 mirov heker bi zêdehî li wêrê bin. Belê. Evel dîf rêja berpirsatiya wî karî dimînîtin. Meselen mamostayê rast e berpirsatiyeka geleka mezin e. Geleka mezin e. Belê pa demekê gunc demekê destnîşan kiriye. Meselen saet 8 heta saet 12 dibînî daxwaziya here mezin bo vî karî bo jinê ev ev e. Piştî hingê deyî fermanber e. Fermanber jî meselen wextê wê miheded kiriye heta saet 2 heta saet 3 Eve jî baştir e ji êkê dî meselen bi şevê kar biket her demê her demê hebît her demê kar hebît her demê demê wî neyê hemî bo karê wî bîtin eve bo hindê Rojnamevanî dem nîne bo xwe heqîqet. Bizabit yanî eve mişkîle meselen jin pêtivî hindê ye bîte dayik pêtivî hindê ye bibite rêvebera xêzanekê pêtivî hindê ye hemî erkên xwe yên civakî û komelayetî cêbecê biketin li demê ku mîdyakar bîtin eger ew Gelek ya ya rêveber nebî di demê xwe de renge di gelek lawazî kevne di wan ew diya de. Lawa jî dibînî meselen hevjîn an zelam an an bab dê hez ketin ku ew pitir ew rolê xwe wek xêzan û wek wek dayik wek ew dî bibînîtin paşî wek kar bînîtin û li demê ku tu karê xwe dibeya mal jî û li demê ku tu herdem yê mijîl bî bi karê xwe ve ekîd ev e heker tu yê şarezane bî di çawa xêzana xwe jî bi rê ve beyî di çawa karê xwe jî beyî di kar tikî ne di xêzana te ket. Eve jî dibîte hin yanî eger ku renge biştê hema baştir e tu saet 12 bihêve û ew ew demê mayî yê terxankirî bît bo xêzanê û bo zaroka û bo mala te. Zor can. Em dê peywendiyekê wergirî. Kak Selam êvar baş. Êvar baş serçavê min. Serçavên min baştir heçku mamê Selam el Amêdiyê. Kerem ke. Em xêrhatina mamosteyê dikin. Zor zor spas bo te. Çende gelek behsê rojnamevaniyekê ya kiça û jina. Belê. Wellahî çi ferqî nîne navbeyna ne kiçê û ne jinê û ne zelamî. Her çende civakekê civakekê zehîf me yê hey xetê xetê zelaman e. Belê. Em hez keyn yanî piçek zelam di dê yanî ew ê dî bibin tê bigihin vî mewzuê nûke û vê vê esrê nûke. Belê. Em jî wê zanîn ew midariso midariso dersû detin û ena ew mihendîso biçite ser şûro ew ana ew dixtûro hemî şûro biketin û erê biçû eno gem ser vê vê korî. Ew ne xetêt wan e xetêt zalam wan e. Belê. Vêca em hez keyn piçek zalamê me bête têgihandin do piçek vî waqeyê ev nûkeyê vê dinyayê tê bikey. Heke wellahî çi ferqî nîne navbeyna kiçê û kurê, jinê û zalamî. Mane ema serê kurda vaçine Kobanê xerab bilê nekin. Zor Zalama ferq te lê neke. Vêca em hez keyn piçek gula zalamê me jî vekirî bin û her çend bi Zor zor spas bide. Zor spas. Mamê Selam destê xwe dana ser xalekî belê ku min vêtin ez bo cenabê te bêjim. Baş. Em çi bikin yan ragihandin. Em behsê xwe bikin li êkî em çi bikin ku her em têbigehîn nebijîn zalam. Her em têbigehîn ku pêlîn jinka min bît xwişka min bîtin heta dîmayê dezgaheke ragihandinê de kar biket wekû rojnamevan çi di şaşê de bît, çi lapera de bîtin, çi radyonekê de bîtin, çi saytekê de bît û heta dîmayê. Ragihandin ser milê di ragihandinê çi fere biketin ku ev tişte bête rastvekirin ve careka dî û xelk bikevîte ser sikeyekê durist. Belê. Ev ne tenê bi ragihandinê ve girêdaye. Ev e jinê bi xwe ve girêdaye. Divê tu wê bariyê bo xêzana xwe an bo hevjînê xwe an bo bo ragihandinê bi xwe diyar ketin ku ev kare karekê gelekî pîroz e û ev kare ji hejî hindê ye ku jin tê de xwe pê bigihînî tu karekê dilveker e û kareke jin pê ava dibîtin û li demê ku jin pê ava dibît civak jî dibe ava bîtin. Li heman dem de wan babet û wan Ew diya çê ketin. Me gelek cara heval teyn mîdyakar in di gelek cara bêjin walla ez min gelek rêz û îhtîram bo te heye bes ez bi xwe jinekê an hevjînekê nayînim mîdyakar bîtin yanî bo çî? Gelek cara hevalit me hukmê hindê ku hevjînê min mîdyakar e dibêjine mala te hema te bi xwe yekê înî mamosta bît an ew dî bîtin salman rênê ji ba xarê û bo te şûl kirba. Yanî mişkîle ev e yanî jin divêt ew ê baweriyê bo hevjînê xwe çêke dibû Bo xêzana xwe çêket ku ez şêm xêzanekê bi rêve bimeşim bi me dayike ez şêm. Rolê xwe di civakê jî de bînim û di heman dem de di medyayê jî de bînim. Zor can e. Boçî me Keçên rojnamevanên diyar nînin. Heger li parêzgeha Duhokê behsê kurên rojnamevan bikey, dê hindeka hejmêrî heger xwe bi tiblê desta jî bin. Bes boçî li Duhokê heger behsê keça bikey, vêt em gelek sehkeynê heta êkî yan duwa bîne derê. Belku tu bêje min ez gel te nînim çimku tu dê dîfaekê li xwe key. Ne ez dîfaê ji xwe nakim. Belê. Me me bi dehan yê teyn. Ka. Ka. Me bi dehan kiçit heyn heta nûke mîdyakar in, ez şên bo te navê te bînim. Gelek xizmeta mîdya. Gelek kêm in yanî heger em bijîn sedê dê 10 kura înne derê, sedê dê êk kiçê îniye derê. E dê êk kiçê îniye derê, dê duwa jî îniye derê, bes tu tu dehan îniye derê. Yanî kêşe ev e. Piştî hingê nûke mişkîla me ew nîne meselen rêje kêm bît, rêje zêde bît. Mişkîla me ew e em hez kîn ew rêja me hey Erê delîve bo bê te dan pê bigehî, delîve bo bê te dan bişêt kar bike, delîve bo bê te dan biçîte seferekê rewşenbîriya cihekî bîn te di nav rewşenbîriya komalga xwe de. Em hez nakin rêja me wekî rêja zalaman bêt. Em hez kin rêja zalaman jî hindiya me lê bêt bes newî cûrê wan, şiyanên wan ew pê bigehin. Hîn şiyane neyêt xelkî em bêjîn rewşenbîriya xelkekê bo me bînin, me ew em bêjîn vê gavê li wê bideyne rexekê çimku em herdem wê dibêjîn bila rewşenbîriya xelkekê bête nav me de. Lê em vêrê bêjîn hîn wekû keç wekû jinên rojnamevanên parêzgeha Dihokê şiyane rewşenbîriya civakê me bo xelkekê dî veguhêzin. Ta radeyekî e yanî me kontakê diger rêkxirawên biyanî heyîn me ta radeyekî kontaka li gel mîdyaya erebî hey bi hukmê meselen Me hindekî heyn zimanê wa yê erebî yê baş e. Ta radeyekî bes di astê pêtivî de ne. Zor can. Ez bersiva pisyarên te da berî vê gavê. Cenabê te gotî vêtin serhildanek çêbît ku heta ev em bêjîn miqarine bête lêk em bêjîn vavartin û tiştekê dirist balanseke bikevîte nava mîdyayê de. Belê. 20 sal çend ser ragihandinên kurdî û belku pitir jî taybet em bêjîn va sala de ku di here werarên mezin de ye û şaşeyên gelekên pêz û heta dîmayê têne keftîne di gorepana ragihandina cîhanî de heta em wekî em bêjîn miqarina gelî ya cîhanî ya tê kirin. Ev e 20 sal çûn û çi serhildan çênebûn. Tu bêjî kengî dê çêbît ev serhildane? Ev serhildane ne bi tenê di warê ragihandinê de çênebûne. Gelek warên dî de çênebûne. Bo kiçê? Bo bo kiçê û bo bo civakî hemî ye. Yanî kiç jî li dumahiyê beşeke li wî civakî yanî heleqe heleqeke di wî civakî de li demê ku ew serhildan gelek bi warê dî de çênab çênebin bo kiçê jî çênabin. Belê em em şeyn em bijîn gelek serhildaneka mezin a çêbû li demê ku ez bijîme te li demekî me 20 kiç hebûn li parêzgeha Duhokê nûke Me 153 yê heyn û ev ku nûke kar dikin. Me 153 yê heyn endamê kar a sendîka rojnamenivîsan e. Li heman dem de me 200 yê heyn ku li dezgehên ragihandinê kar dikin. Ev e serhildaneke çêbûyî bes ev serhildane pêtivî berdewamî ye, pêtivî pindê ye bihêne pêgehandin, pêtivî pindê ye ku kar li ser bihête kirin. Eger hebûna serhildanê ya heye yanî Ferqî û cudahiyeka mezin a hey navbeyna salê nota de navbeyna nûke de û berdewam ev ferqiye ya çê dibît yanî tu dibînî berî nûke me du sê kesek hebûn nûke bi dehan kiçik mîdyakar me yê teyîn. Zor can e. Cenabê te behsê rêja ser û sada kir ku endamên hewe ne wekû tu berpirsa Lijna Xaniman Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê li Qey Dihokê. Evên ku li dev hewe heyn hemî rojnamevanên durist in. Çimku heker bêjiye gelek ji beraderên me evên sendîka rojnamevan eyn em bêjin ya ku ya kura dê êk dê bêjtin dirist nîne êk dê bêjtin bira pirsgehê jî yekî dê êk dê bêjtê bira şofêr yanî îhtîram bo hemiya. Ev tişte li dev hewe jî heye? Demekî de hebû bes ev tişte pêç piçeyê tête guhartin. Çawa li demekî de li gel kura hebû li sendîkayê me me hebûn mesela şofêr ban yanî me rêz bo hemiya hene bes karê rojnamevanî nekiriye û endamê sendîkayê bû ta radeyekî kiç jî hebûn wisa bes vavartineka geleka mezin sendîka rojnamenivîsa tête kirin êdî mîdya kar bi xwe û sendîka û hemî layenên peywendîdar dijî wê çendê ne ku yê rojnamevan nebît ku yê demekê pitir ji 8 saeta karê rojnamevanî neket nebîte endamê sendîkayê. Ev ev xala û ev ev kare yê li ser mîdyakarên jin jî tê tewdîkirin û dîtina min rêja rêja pitir ya zalama ne mîdyakar in û endam jina pitir jin ew ew ê endam bîtin ew mîdyakar e. Zor can e. Em çûyne ser sendîkayê. Her çende wextê wa pisyara mabû jî lê madem em çûyîn em dê pisyaret xwe li vêrê xilas keyn yên sendîkayê. Çenda giring bû ku hîn wekû lijna xaniman li sendîkayê cida bin yanî em bêjîn we beşekê cida hebîtin kar û barên rojnamevanên kiç yên xanim. Geleka giring bû ku hîn jêk vebin. Zirûrî bû. Ekîd zirûrî bû li demekî ku sendîka rojnamenivîsa te bi salane çar kiç neçûn seredana wê bikin. Nûke em e joreka taybet a hê rojane sê çar kiçek tên seredana me dikin. Seredan kafî ye? Çawa? Seredan bes e? Ne, tewasul e seredan. Seredan çi ye yanî? Seredan ew e ku ku tu bizanî te cihekê hey te wekî dibêjin Mewaye bo te, tu dê çî gazinda xwe gehîniyê, tu dê ew kêşên têne rêya te de, tu wek mîdyayê de wek tu kar dikê, wekî demê te yê karkirinê, tu dizanî cihekê hey dê li xwe li te xwe bikete xwedan. Zor can e. Hîn çi dikin wekû lijna xanima bo van xanimên rojnavan ew ê li der cenabê hewe. Kar û projê hewe wekû sendîka, wekû lijna xaniman hîn bo wa çi dikin. Belê, me çend tewerekê teyne em kar ser dikin. Meselen ka dê çawa şeyn mîdyakarên jin zêdetir pêgehînîn, dê çawa şeyn xulên berdewam bo vekên, dê çawa şeyn tensîqê li gel layenên peywendîdar kên ku bişên harîkariya van jina bikin. Heman dem de li demê ku jinekê kêşek hebîtin an bi taybet meselê dadgehê û tiştê wisa heman dem de em xulê dikeyne xwedan. Digel hindê jî li demê ku em piştevaniya hindê bikin ku qutabiyên ev ê ku peymangehê dixwînin, ev ê ku rojnamevanî dixwînin, ne bi tenê qutabî ev ê ku ew jinê ku heza karê rojnamevanî hebîtin, em delî bin karî bû li dezgehê dezgehê ragihandinê peyda dikin. Belê. Hewe jî skala li ser hene wekî kura em bijîn kiça jî skala li ser heye. Em tu musalim în me çi mişkîle nînin. Belê ev e tiştekê gelek baş e. Vekirina xola gelek cara gazinde lê tête kirin mamoste. Yanî rojnamevan dibêjîtin ev xole dema têne vekirin net az de bûn yan min çi mifa ji vê xolê nedît. Ev xolên ku hîn vedikin cenabê te wekû em bêjîn berpirs, berpirsa lijna xaniman, tu dibînî ev xole hemî di az de ne, hemî bo pêgehandina rojnamevana e, hemî bo wê çendiye ku hizir û bîrên wî nîtir lê bên û hêj zeka nîtir bigehîtê. Xol nîne ku tu bêjî min çi îstîfade jê nekir. Belê bes heke pênc roja hat rûnişte xwarê du me'lûmat wergirtin tu bêjî bes e. Ne bes nîne ekîd. Divêtin ew mistewayê wî kursê ev ê ku tu demê wî kesî terxan dikey bi xwe an tu jê stînî wî demî divê tu heman dem de ewî tiştî pêşkêşî wî bikey ku ji hejî wî demî bît ew demê ewî daye te. Belê pa ekîd her xuleka sendîka Xulê bikete xudan yan tensîqê li gel cihekî biketin, ekîd divêt ew cihê bawerpêkirî bîtin, ekîd divêt ew mamosta xudan şiyan bin, ekîd divêt ew cihê ku xul lê bête encamdan cihekî şiyaw bîtin bo mîdyakaran. Hîn ser çi binema kesana werdigirin bo yekê ku pişikdar bin di nava xolên hewe de. Her kesekê televîzyonê navê wî firê kir, Filan kiça filanî ye, ev e rojnamevan e, hîn dê wergirin yan vîtin hîn beg rawendê wî bizanin ka erê aya diristahî ev e endama hewe ye, ev e rojnamevan e. Belê. Merc nîne ku endama me bî. Çunkî em hez keyn pê bigihin û em hez keyn kar bikin û em hez keyn bihêne sahê de û li demê ku ew kar dikin û pê digihin û têne sahê de ekî dibine endamet me. Ew bo me îşkal nîne meselen endama me bît an ne. Belku hez hebît û hez bike dikar biketin. Bes em çawa jê digirîn meselen dîf tesnîfa wan e ew dîf ew ê dewrê ew em pê re dibîn. Em dê dewrekê vekeyn bi rojnamevaniya mafê mirovî em narabîn kesekê mecalê aborî de kar biketin em pişikdar bikeyn. Em rabîn yanî dîf tesnîfa ew ka çi mecal de kar diket bara pitir hosa ye. Eger meselen tu barê aborî de hez key Bes tu hez kî meselen raporta ser warê jinan jî çêkey tu wî demî de tu şî bihî pişikdar bî eve jî bi te fikreka nîye û eve bi te yanî wekî dibêjin dergeheke ku tu tu wî warî jî de kar bikî. Viyan Ebas li gel me em dê wergirîn. Viyan xan êvar baş. Êvara baş bîtin, êvara Zelî xanê baş bîtin. Pir xweş im ku bername bi vî rengî bine pêşkêşkirin taybetî eger ev bername pitir hedefê wan ew bikin ku barûdoxê rojnamevanê jin tewtir bikin û dîsan hedefê wan yê serekî ew bîtin ku li kêşe û gazî li rojnamevanê jin xwe bikene xudan. Bes xweş bo ez reng di nav wan babeta. Zor spas. Taban xanim Zerîn Azad ê pişt wan rojnamevanên zor zor çalake û şanaziyek û zor tenê te dem taybet piştî hatiye jina xanima Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê rolekî êkcel îcabî dîtiye bo hindê xulkîşit rojnamevanê ji bikete xwedan bo hindê ku felen kar biketin bo pêgihandina rojnamevanê jir tenê biya we da û ez çend bijime te ez rolê wê gelek bilind û berz stengim. Hizrê gelek gelek ciwan pêşkêşî me kirine wek Sendîka Rojnamegerên Kurdistanê. Lê mixabin kak Bilbil min pêt ez diyar dikim ku gelek cara barudoxê darayî bûye egerê hindê ku em neşîn wan proje û wan hizrê serê me de em pider bikîn. Gelek cara me danûstandin ser çendîn babeta kirine taybetî ew Ew hizirê wêrek zerî xwe pêşkêş kirin. Lê destê me girêdayî bûne em neşiyayne bît bi şêwazekê biçîktir me pêşkêş kiriye. Her çawa bîtin merema min ya serekî ew bûye ku ez pê mudaxele bikim bi şêweyekî zindî ez destxweşiyê li zerî xanê bikim. Rolê wê gelek bilind û tengîn e. Hêvîdar im roja me vanê bi me yê dijin hemî lijna xanima Sendîka Rojnamegerên Kurdistanê bi mala xwe bizanin. Bizanin û xwe lê bikene xwe dan. Dixwîtin ku hemî cenabê te û hemî guhdar û hemî bînerê jî diyar bike ku lijna xanima ser Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê ne cuda ye ji sendîkayê belku pişkeka giring e ji sendîkayê û ev lijne hatiye pêkînan ser biryara Federasyonê Dewletî ya Rojnamevanan. Anku ev lijne li pitirî 120 welata hene. Yanî ez çend bijim heta welatê Tirkiye heye, welatê Amerîka ku gelek cara Seroka Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê ya xanim li dest me mêvan bûye. Çendîn konferansa me me pişikdarî kiriye yê cîhanî û dîsan heta yê îqlîmî jî jimareka mezin ya welata vê lijnê peyrew dikin bo hindê ku babetê jinê babetê cuda ye ka çawa li Perlemanê Kurdistanê, Perlemanê Iraqê û li gelek saziyê dî taybetmendiyek daye jinê. Ev rûke Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê jî sala 2008 de ev biyar vekir bo hindê ku rojnamevanê jin pitir rolê xwe bînin. Yanî bi erebî dibêjinê temkîn el mer'a sihafî. Hizre ku gelek ciwan Zerîxanê pêşkêşî me kiriye û em rûke di ser hindê şûrkeyên ku em rojnamevanê serkewte li parêzgeha Duhokê kar bikin. Yanî ez çim bijime te eger şiyanê darayî li ber dest heba nenike jimareka zor ya rojnamevanê serkewte li ser destê Zerîxanê û Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê hatibane pêş. Cara ku destxweşiyê li we dikim. Viyan xan bes deqekê ye ker cenabê te bimî. Belê. Viyan xan min ê pirsyar ji cenabê te. Bû hindê ku hin jî wek timamkerê me piştevan û harîkar bin ku em bişên hunerekê ciwan, em bişên rojnamevaniyeka paqij û pîşeyî pêşkêşî hemî xelkê Kurdistanê bikin û bo hemî Kurdistanê û cîhanê diyar bikin ku parêzgeha Dûrkê jimareka zor ya rojnamevanê kiç lê hene û Ev kiçe tişên mir bi milê zalimî xizmeta ragihandina Kurdî. Viyan xan heker cenabê te deqekê bide te meş wextê xwe. Tu digel me yî? Belê. Belê. Zor zor spas bo te heqet bo peywendiya te. Em piştevanîn herdem bo wê yekê ku timamiya karî bi rêve biçîtin û hebûna xanimên rojnamevan ez bêjim timamiya rojnama Kurdî ye bi giştî. Rojnamevaniya Kurdî ye. Lê min vêtin ez pisyarekê ji cenabê te bikem. Tu vê gavê weku em bêjîn xanimeka berniyas li parêzgeha Dogê û ser astê Herêma Kurdistanê di nava Parlemanê Kurdistanê de. Tu çendê hewl de yan te hewl daye taybet piştî pesendkirina bûdceyê em bêjîn bûdcê Iraqê û hinartina wî ya bo Herêma Kurdistanê her çendê hêşta nehatiye hinartin. Tu dê çend hewl de yan te çend hewl daye bo wê yekê ku ev kêşên darayî bêne çareserkirin û her çi nebîtin birekê parey hebîtin bo hizrên wekû yên hizrên Zerîxanê ku bêne cêbicêkirin Rojnamevanên em bêjîn yên yên berinyas, yên yên ustore bikevine di nava gorepana rojnama kurdî de. Belê ev xwe kak Bilbil bi rastî jimareka endam parleman weke cihê dilxweşî ye ku jimarek ji wan rojnamevan in. Anku ev hiziranoke li parlemanê Kurdistanê bîtin yanî me rêz û teqdîr heye bo hevalên me yê parlemanterê di xwe li gorî jî. Bes divê xwedê bîtin cêwaztir hebîtin ji ber ku Jimareka mezin ji me rojnamevan tê de. Demê budcevê de Parlemanê Kurdistanê dilniyayîne ku jimareka mezin ya parlementera ne tenê parêzgeha du belku yê parêzgehê du jî digel me yanî wek lobiyekî me pêkî ya digel me ku hisa parêzgeha Dûkê yan rêja parêzgeha Dûkê tenê biya van da bihîte jidekirin. Ez muteekid im biya vê rewşenbîrî jî lê êkiş wa bûye ve bît ku girîngiyeka taybet pê didan. Ji ber hindê Ev rûke ew parlemanterê parêzgeha Dûkê û dîsan dilxweşî ve digel hevalên me yê dijî ku endam parleman li parêzgehê dijî digel me yek deng in ku girîngiyeke taybet bi ya vê rewşenbîriyê bihête dan. Ez çim bijime te dê guherîn peyda bin lê ya cihê nexweşî û dilgiraniyê dest me ew e ku divêtin em bi ya vê. Yanî rewşenbîriyê bi hizrê nî bêne daretin, bi stratejiyeke nî bête daretin. Ji ber hindî tê kareke mezin ser ê tê kirin û dîsan em ji bîr nekin ku ev e nêzîkî salek û çend meha ye qîtê xelkê Kurdistanê hatiye birîn, çendîn projeyên mezin hatine rawestandin, bîtir destpêkê hizir in û dîsan babetê serekê me ew bîtin ku em van piyapa pir bikin û layên rewşenbîrî jî ekîd nahê destpêkirin. Zor zor spas bo te Viyan xan ku tu digel me bûyî zor spas bo peywendiya te. Zor spas. Kak Xalisî dê wergirîn. Kak Xalis kerem ke. Alo. Kerem ke. Var baş bira çavê baş e. Baştir zor spas fermo. Gelek spas. Destxweşî ez ew karê te pîroz dikim dest pê ke. Zor zor spas bo te fermo berêzî. Gelek spas bo te. Bi rastî jî Babet li ser hindek keça kurd di mîdya kurdî de. Rastî jî keça kurd di mîdya kurdî de şiyaya rolek êk carê car mezin bi dest xwe ve bînite. Belê. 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 Eger raya min eger piştevaniyek mezin di malbatê de bo keça kurd hebîtin di mîdya kurdî de teşitin Rolekê gelek gelek ez bijim mezin bi dest xwe ve mîntin di mîdya kurdî de. Zor zor spas bo te kak Xalis bo peywendiya te. Zor spas. Belê. Mamosta Zerî heger em em bijîn li sendîkayê û û şilijna hewa em bijîn piçek dûr kevîn. Biçîne nava pisyarê xwe de. Heger bêjiye babekê yan her kesekê keça te dê bîte rojnamevan beramber vî mûçey Lê şaşê de dernakevît yan nabîte peyamnêr biçîtin digel xelkekî em bêjîn baxivîtin û kêşe û arîşên wan re bînte ser la perekî bo xelkekê diyar ketin. Belkû dê wergirî, dê bêjte te bila ez hez dikim. Bes hema te gotî şaşe re'sen em bêjîn dê êkcar paş ve çîtin. Ferqiyeka vê û ya dît çi ferqî digelê ke ku bab Ekser wisa yan em bijîn malbat yan em bijîn civak li şaşê bitirsîtin. Erê çi tê de ye wisa evê hizirê bo şaşê dikin. Tu dibînî hindek kesa şaşe kirêt diyar kiriye bo wana yan em bêjîn rojnamevanên kiç wisa şaşe bo hindekên dî kirêt diyar kiriye bo yekê bab lê birevin yan eve tenê hizireke di serê me de hatiye çespandin û ya jê dernakevît. Belê. Carê bila em her gav xêzanê û deykê û babî nekîne gunehbar ku nahêlin zarokên wan an kiçên wan an yanî jinek di xêzana wan de bibite mîdyakar. Çunkî ez xwe dayik im ez zanim çend mirov hez diketin baştirîn tişt bo zarokê mirovî bît. Mirov hez diketin yanî zaro yanî ew eyalê mirovî ji mirovî baştir bît û ji cîhanê hemiyê baştir bîtin. Lewma jî karê ragihandinê berpirsiyatiyeke mezin e. Yanî ne karekî bi sanahî ye. Renge xemin wî zor in. Renge mandîbûneka zêde heye. Ewî kesî demê xwe nîne. Ewî kesî şiyanet hindê nan bin. Renge gelek cara ez çime mal hema dikevim ez neşim yanî çi bikem hindî ez ya wesiyayê me. Bara pitir dey bab hez ken rehet hebît bo bo ayla wan bo kiçên wan taybet. Ev e jî yanî xaleke ji wan xala ku dey bab hind hez nakin vî karî bikin. Ne bi tenê ew e ka nêrînên civakî çi ne ew dî. Ev nêrînên civakî heta radeyekî gelekî hatîne guhartin. Yanî me li demekî kiçit fermanber nebûn, me li demekî kiç nebû. Me bi dehan xêzanê heyn nûke li parêzgeha Duhokê li demê bab û deyikê me şeşê edadiyê xilas kirî û xilas naçibî biçîte zankoyê. Çimkî li zankoyê kiçik û kurik têkelin. Yanî me bi dehan ev xêzane hebûyne. Ev ev guherîna nûke hey, ev ev van guherîna mîdya jî ya bi xwe ve girtî, ew ew xêzan jî ya bi xwe ve girtî ku pêlîtin kiça wan jî bi kar biket. Bes ew berpirsatiya ku ku kiça mîdyakar an ew xemên ku ew werdigirî ji karê mîdyayê an ew ew şû ew şûlê bo ew dît bît rengê gelek cara dê bab hez dikin ku Kareke rehettir bike tu wî karî wekî mîna karê siyasî gelek cara dê bab hez nakin kiçên wan karên siyasî jî bikin pitir hez dikin karekê yanî rehettir biketin. Her çend ez xweşiyeke geleka mezin di karê mîdyayê de dibînim çunkî mirov fe'len tu wî karî de pêk pê digehîtin fe'len kareke berdewam gorankarî û berdewam pêşveçûnê de ye yanî ne bi tenê xizmeta xelkî diket mirov mîdyayê mirov mîdyayê yanî xizmeta kesayetiya xwe diket ew bi xwe jî pê digehîtin. Belê. Ciyawaziyeka em bêjîn heye di navbeyna wergirtina pêzanîna bo kurî û bo kiçî. Pisyara kurekî bike dê biçe te heta ez pêzanîna. Rêveberiyekê yan layanekî werdigirim bo min geleka bi zehmet e. Erê keçê heman kêşe, heman arîşe heye bo wergirtina pêzanînê yan ferqiyeka dî heye? Bi dîtina min ne. Yanî gelek cara mesela me berî fetrekê wekî stibyanekê jî çêkiribû. Gelek cara peyamnêr yan mîdyakarên kur gazinde şin dikiribû ku pitir pêzanîn têne dan bû jinê. Ev e tiştekê dilxweşker e û kewate jin şêt pitir yanî ev e delîlê hindê ye ku jin pitir şêt îtîsalê yanî emeliya îtîsala jinê bi quwettir e û pitir şêtin tiştî bi dest xwe ve bînîtin. Belê. Em bêyne ser peymangehê. Rolê hebûna peymangehekê em bêjîn ku kadirekî akadîmî yê rojnamevanekî akadîmî dirust biketin. Erê tu rolê wê çawa dibînî? Tu dibînî şiyaye xizmeta mîdyaya kurdî biketin, kiçên akadîmî yên rojnamevan li van peymangeha biderkevin û bikevine di biwarê karî de? Belê me yê teyîn û ez bi xwe jî yek ji wan me. Ev peymangehe ve piştî vebûy pitir gelek me gelek kiçe bûyne qutabî bûn gel me. Gotî em çi ji karê ragihandinê nizanîn û em bawer nekin piştî em xilas bîn bibîne mîdyakar bel bes panokeyê xilas bûyîn û yê dibûyne baştirîn mîdyakar li parêzgeha Duhokê û ev e delîlê hindê ye ku peymangehê dergehek bo vekir ku ew cîhaneka dî Îktîşaf bikin û pişên xwe yanî biwarekî de bînin ku pê pêş bikevin û pê kar bikin. Zor can. Rastiyeka gelek ala bû. Mamosta, te hindekê dîtîn yê digel we kar dikin. Te çend nedîtine ku tenê bawername bi dest xwe ve înay û Çûyîne mal rûniştîne xwe. Belê, me ew jê teyîn. Ekîd ew pitir jî bûyne. Yanî rêja wan pitir bûye. Tenê bû bo bawernamekê yanî hatiye ku bawernama xwe wergirtin û biçime mal paldem û xilas. Belê. Ew ne bi tenê bû biçime mal û xilas. Me gelekî teyîn yê çûyîne mal û berdewam peywendiyê bi me dikin. Ba min divêt ez kar bikim bo min kar nîne yanî nûke mişkîla me ev e. Nûke me bi dehan endazyarê teyîn nehatîne damezrandin. Me salane bi dehan endazyar, dehan nûjdar, dehan mamosta yê xilas bin bes te li Duhokê an te li seranserî parêzgehê te gul navê hindeka ye. Mîdyakar jî her nefsî muadelê gel tê te bikarînan. Tu wekû seroka lijna em bêjîn xaniman. Belê. Te çi cara gotiye dezgahekî ragihandinê me hindek kiçên heyîn heger hewe mecal hebîtin Em heskey wergirîn. Te daxwaz li ciha kiriye? Bele, yê hatîne wergirtin jî. Li dev te hene vê gavê jî nav ku tu yanî li hêviyê ku li cihekê wan bidamezirînî. Bele, bes tu zanî meselen me ji bilî ku meşakilit yêt mirovî yêt civakî û yêt ew dî hindek cara mirov hez diketin di biwarekî de kar biket. Mesela me gelek kiçe teyîn bara pitir hez diket di biwarê nivîsînê de kar bikin. Yanî ev heza wa ye. Ew hez ew tiştekî cuda ye. Yanî me bara pitir nûke ew ê teyn ku hez dikin barê nivîsînê de yanî me yê teyn hez dikin yê pêşkêşî televîzyona kirîn ku bibine peyamnêrên televîzyona hêjta nehatîne wergirtin an hêjta çi bersiv nehatiye dan bo wana ekîd rêjeyeka heye. Tu nabînî lawaziyeka geleka mezin e di bernameyekî hosa de tenê em bêjîn êk xanim peywendiyê biket. Boçî cir'et nîne? Yanî sehkê destpêk û dîmahîkê dihate ser cir'etê. Boçî du kiça peywendî nekir bêjine te welahî Zerî, Zerî xan em supasdarê te ne te ho kirehe yan bo me ho bikehe. Tu nabînî vêt îlla paldan hebît. Ne, ne îlla paldan hebîtin yanî ev e ne. Me sê telefonê tu wergirtîn. Du zelam bûyne êk jin bûye. Yanî ev e ne qiyasekî hindê mezin e ku tu bêjî eger me. Viya bo kirbane çimku tu ya hazir î. Ne, ne şert e. Yanî renge bîner bin bes telefon nekiribît renge bîner jî nebin renge piştîngê bînin yanî ev e ne qiyas e. Êkiş endamên encûmenê êkiş endamên encûmenê sendîkayê li cihê te rûniştî bû, dergehê peywendiya nehate qutkirin, hemî kurik bûn û rojnamevan bûn. Tenê min ber hindê ev pisyare ji te kir. Çawa? Êkiş endamên encûmenê sendîkayê mêvan bû li cihê te rûniştî bû, dergehê peywendiya hîç şêweyekê nehate rawestandin, bes peywendiyê kurik bûn, rojnamevan bûn. Yek keçik jî tê de nebû. Tenê min ev miqarine ber hindê gel te kir. Zor can e. Zerî xan, tu dibînî akademiyet gelek baştir e ji wî rojnamevanekî em bêjîn yê ku li mal hatî viya bîtin vî şû dibît hez hebîtin bibîte rojnamevan û bûye rojnamevan. Kîşik ferqîtir e digelêk, yê akademî baştir e yan yê ku hatî li mal û hez hebîtin bi xwe la fêr bûy û fêr bûy heta dîmayê me nav lê nay rojnamevan. Belê. Her du temam keret êk in. Yanî xwezî me mîdyakar hebin ev dikûn û ke kar dikin û hez hey û heza berdewamiyê hey û teman dem de peymangehan zankoyek bihête vekirin ku em em hemî çavekê mezin çaverê zankoya polîteknîkî beşê rojnamevanî sala bihêt veketin. Xwezî bi dehan rojnamevana wergirît. Bila qutabiyên şeşê dergeh bi wan jî yê vekirî bît ev hez hebin. Bes ne li dîf nimrê bêhne wergirtin. Çunkî karê rojnamevanî yanî eleqet bi zîrekiya wî di xwendinê de nîne. Eleqet bi şiyanên wî yê kesî hey, bi tawasilê hey, bi heza wî bo xwendina xwendinên cuda cuda hey ne bi tenê tarîf û jiberkirina muadelekê ye. Lewma jî em hez dikin rêjeyeka here mezin rojnamevanê di parêzgeha Duhokê pê bigehînîtin. Em hez dikin ew di warê xwe de meselen yê di pêşketîn wek mîdya bes di warê şarazayiya çawaniya çawa dê meselen yasayê di mîdya çawa tiştê tiştê ku ilmî bihête pêgehandin xwezî ev dergehe bo wa bête vekirin. Ta ta hingê me fe'len kesên nimûne hebin di mîdya de li parêzgeha Duhokê. Keçên rojnamevan şên hemî bi warê rojnamevaniyê de kar bikin, nimûne wê negire. Bijîn derhêner e, nivêser e, pêşkêşkar e, berhevker e û heta dîmayê. Tu bêjî evet şên in di va hemî bi wara de kar bikin? Eh, taban. Çimku li cîhanê belku tu sehkeyê dê bînî kiçek wênegir e, di berûkê di şerekî de ya pişikdar e. Me eve hebûyîne nimûne me. Me li Duhokê jî tênîn, bele. Zor can. Ez ê dîmahîk pisyar ji cenabê te ke min bijîn. Çi bête kirin dê rojnamevanên kiç bi diristahî kevne ser sêkekî karî û dê karekî durist kin. Belê. Wekî Viyan Xanê amaje pê daye. Yanî em pê tivî hindê ne ku ev it me heyn pê bigehin. Em pê tivî hindê ne. Rêjeyeke yanî em em pê tivî rêjeyê ne zêde bîtin. Bes ne ku wê rêjeyê ku em çend pê tivî hindê ne ew pê bigehin. Em çend pê tivî hindê ne Ew dergehên yên yên pêşkeftinê û yên serkeftinê bo bihêne vekirin. Bi xweşhalî ve xanim Viyan Ebas gelek ya şiyay her destpêka 2008ê li demê ku lîjna xanima wê wergirtî gelek guherîn warê jinê de kirin û destxweşiyê lê dikeyin û êkem jin bûye. Li parêzgehên Kurdistanê û li her sal li seranserê Iraqê ku bibite seroka sendîkayekê ev e cihê dilxweşiya me hemî mîdyakarên jin bûye. Zor can e te ez sual min kir ez pisyareka jî te bikim hebûna te di vî postî de em bêjîn dê bîte delîlek dê bîte egerek ku gelekên dî yên wekî te li cihên hosa em bêjîn wekû êkiş em bêjîn kiçên dî bêne cihên hosa û xelk em bêjîn çav li cenabê te biket. Ekîd. Ekîd demê ku cihek hebîtin, ekîd dê êk hebît ji kar tê de biket, ekîd dê êk hebîtin hez ketin xwe wî wî cihî de pê bigihînîtin. Berî min êke dî bûye nûke ez im subayî êka dî ye û înşallah dê ev ev cihe bîte egerê hindê ku pitir xizmeta parêzgeha Duhokê biket û pitir xizmeta rojnamevanên jinên parêzgeha Duhokê biketin. Hêviya wê çendî ne bi mil milê zalamî. Dîmayîk peyva cenabê te dê çi bît em berev dîmayîkê ne. Dimhayîk peyva min ew e ku em her dem hizir tindê de nekin ku ev e jin e, ev e zelam e, ku ev e şiyanit wê ev e ne, ev e şiyanit wê ev e ne, belku em hizir tê de bikin ku ev e jin e, ev e mirov e, şejî rêzê ye û şejî hindê ye ku mirov wek mirov peywendiyê digel biketin û serederiyê gel biketin. Rojnamevan Zerî Newzad zor zor sipas bo te. Ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me, rûniştinê digel te cihê serferazî û serbilindî ye. Zor spas bo te ku te demê xwe da me. Gelek spas bo hewe û bo vî bernameyê gelek hêja û spas destxweş bo te. Memnûn. Belê bînerên hêja û xweştivî, vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka ev rûke ya bernameyê hewe ya rojane êvara badînan. Hêviya min ew e em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyn ta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira hewe.